Dijana me rojana da her çiqasî em qeder nebin jî spor, magazîn û bi taybetî jî siyaset gelekî axaftinê me, sohbetê me îşgal dike. Herkes derbarê siyasetê da bi taybetî hin tiştan dibêje, lê kesek jî nikare tiştekî bike. Aktörê siyasetê axirî encam wana hin gavan davêjin, pêş da, paş da, taktîka, stratejiya vana niqaş dikin. Endamê cîvatê jî bi taybetî li ser veya baş nebaş da axivin. Ancak wextê deng dayînê rengê xwe nîşandin an jî hin çalakiyan. Lê belê bi rastî siyaset bê cîvakê nikare bimeşe. Siyaset girêdayê hêzê ye, hêz jî bi cîvakê re girêda ye. Erê gelek meselê din jî henin, teknolojî heye, erdnigarî heye, dewlemendiyên ser erd bin erd henin, coğrafya ku em bêjin lêne, dîsa em bêjin têkiliyên navnetewî, pîşesazî, tiştî gelek tişta me re dikare qal bike. Lê çi dibe bila bibe? Meseleya bingehîn cîvak bixuye. Eger cîvak xurt be, gorê wê ya argümanên siyasetê jî xurt dibin. Mesela di civînekê navnetewî da Ecevît wexta ku Serokwezîrê Tirkiye bû qala hin mijaran dike derbarê NATOyê da, derbarê siyaseta navnetewî da, dibêje gerek Amerîka vêya bike, Almanya vêya bike, em hemberî Sovyetê wê wextê Sovyet hebû, hemberî Sovyetê em wiha rê bixin û dîsa em bêjin van meselan da em gavan paş ve nevêjin, vê meseleyê han da gerek em pasîf nebin, zêdetir aktif bibin falan. Aha gelekî cêw germ û diaxive. Lê Helmut Schmidt Serokwezîra Almanyayê wê wextê destê Ecevît digire, dibêje hera hêdî. Dibêje tu vana dibêjî lê kozê destê te de çi ye? Kartê te çi ne? Tu bi çi hêzê, bi çi baweriyê tu vana dibêjî? Berê tu dibêjî lê tu karî vana bikî. Ecevît wekî baber çûye dengê xwe mecbûr e dibere. Ji ber ku hêza wî ya tune nebû. Erê Qebrîs îşgal kir, herêmek destxist, lê piştî wê ambargoyek çêbûn. Ev müdaxeleyek çêbû, Tirkiye poşman kir. Kaosa siyasetê piştra derbeyên leşkerî ya danzdê îronê û falan hemû wek rêzek dewam kir, heyan îro jî encamê wê derdikevin dêle rûyanê. Tirkiye tenê ji hêra jeostratejîk ve xurt bû. Di navbera Sovyetê û cepheya kapitalîst da wê wextê xwedan rolek bû û bi bazariya veya bi saya veya li ser piya dima. Hê ji wê ya bawer dike lê ew wext jî nema. Wekî din tu kozeke Tirkiye ya zêde tu nebû. Lê belê Tirkiye dikaribû giranî bida însanan, cîvata xwe. Ev roje Tirkiye cîvata xwe dêrîs dike, xerab dike, tune dike. Bi taybetî jî hemberî Kurdan 100 sala qetliyam dewam dike. Lê ji bo vê ya dest bixe jî cîvata xwe jî zayıf dihêre. Gava cîvateke pêşketî bike wê wextê ew cîvatê serî hilde hesab bipirse tiştekî din bike. Em vegerin vê derê ser siyaseta xwe û cîvata xwe. Eger cîvata me xurt biya, mesela siyasetmedarê me Başûrê Kurdistanê Birêz Barzanî yê serkeşiya pêşmerge bikira, biçiya heyanê Musulê, heyanê Şengalê, heyanê Kerkûkê her der bixiste bin destê xwe. Çawa İsraîl nah devxûniyê dike kî derê gorî berjewendiyê hewce be wê êrişê wê çalakiyê pêk dîne. An jî Bafil Talabanî yê ji aliyê Süleymaniyê lê xista Kerkûk azad bikira, bigîşta Musulê wê dê re derbasî Bakurê bûye, heyanê Qersê bihata, heyanê Sersînorê İranê bihata. An jî PKK tevgera azadî niha em bêjin siyasetê cuda dimeşine ê bi gota me biryar da me kongreyek çêkir li gorî biryara kongreyê em serxwebûna Kurdistanê îlan dikin. Me çi alternatîv pêşkêşî dewletê herêmê kir ji bo rewşeke aştî û aramî lê yek jî qebûl nekirin, êdî gelê Kurd jî neçarma vê biryarê bide. Lê yek jî tu hêzeke siyasî ya Kurda vê gavê vana nikare bike. Ji ber ku hêza wan nîne. Gorî şert û mercê heyî mecbûrun realîst bifikirin, mecbûrun gorî veya gavan bavêjin. Ha divan şert û mercên realîst da çi qasî dikarin optîmal
baştır bakın ev giringe. Ser ve devem bağın, devem sohbet bakın. O deve çi bez ser millemej em bakın destekariye binne. Devsa ku berçave xo berçave milleti xo raş bakın destekariye bidin. Rexneyi mehebinji ve jî rexneyin ku sazî û dezgehê me, saziyên me ê siyasî, ê civakê xort bike, bo vêya bikar bînin. Belê, ev çima vêya vayine, siyaseta me çima em bêjin qelse. Ji ber ku mazeyê me wê civat e. Civata me çi be, siyasetmedarê me jî ancak gorî wê dikarin tiştekî bikin. Ha, werin em civata xwe binerin. Berê ernigariya me Kurdistan ji hêla petrolê ve zengîn e. Ji hêla çiyan ve çiyayê Kurdistanê, çiyayê birindin, zozan henin, değişt henin, cihê reng e, gelek hanza henin, cihê avî henin, ava hemû herêmê ya jeostratejik destê Kurdan da ye. Dîsa hemû rêyên em bêjin girîng yên Bakur û Başûr yani ji Asyayê heyanê Avrupayê an jî ji Rusyayê heyanê İranê, Hindistanê ser wan hemû xeta ne. Lê civata Kurd veya feyde nabine. Serdest feyde dibine. Berê civata me qelse. Civata me berê her tiştî feqîr e. Gerekan vê rastiya xwe min kur bêne. Mesela dahatiya ya takê kesî serê kesekî qezenca wî ya nihem gorî Tirkiye, gorî em bêjin Iraqê, Sûriye wana dihesibînin. Na dev ji wana eger berdin mixabin ev imkanê me tune ye îstatîstikan bidin berçava Kurd ji Afrikayê jî feqîrtirin, Afganistanê jî feqîrtirin. Hemû civatên li ser erdê yek ji yê feqîr Kurdin. Dahatiya serê kesî em bêjin 100 euro, 150 euro derbastir nabe. Nanoziko gelek insan em bêjin jiyana xwe derbas dikin. Yani ji 10-15 kes malekî de ancak dikarin debara xwe bikin. Rojavayê Kurdistanê de nerin ji xwe ambargo, şer, gelek rewşek xeter e. Başûrê Kurdistanê de nerin ew qasî petrol, ew qasî zengînî, ew qasî dewlemendî henin. Civata wê derê hewceyî maaşên ku Bexdat bişîne bo wê ye. û bendî wênin. 4-5 maaşê wana hên nedane maaşek bê ancak dikarin pê wê debara xwe bikin. Êlê Tirkiyeyê lê binerin ji bo ku em bêjin bikevin daireyeke dewletê wê derê saziyekê de karekî dest bixin bixebitin çi qas kesan re dikevin navbeynkariye, alîkariye dixwazin, destekariye dixwazin diçin vir wir. Lê binerin li Kurdistanê gelek sazî û dezgehên alîkariye henin. Gelek komele henin. Komele ji piranî dewlet wana finanse dike. Alîkariye didin gel bi vî avayî nav civatê de jî dewlet xwe xurt dikin. Ancak hin cemaat, hin tarikat, hin komeleyên sivîl gelek henin. Bi rastî gava ku milletekî nanozik û bimîne nikaribe debara xwe bike, ew millet nikare meseleyê siyasî, meseleyê din, kûr û dûr bifikire. Diskalifiye dibine. Yani derveyî meseleyan dimîne. Nikare dikeve çalakiyan bike. Nikare aktif bibe. Belê teoriyeka Marksîstî hebû digo karker xên qeytanên zincirên xwe bişkînin tiştekî wan tune ye. Lê eşkere bû ku dîrokê vaya ispat kir ki karker serê xwe el nedan. Çi qasî feqîr bin, çi qasî rewşa wan xerab bibe, ew qasî jî xwe rêxistin bûyînê dûr dikevin. Çünkü derdê wan ew wê rojê xelas bikin. Îro ez çi xarinê peyda bikim, debara xwe pê bikim, pê em bêjin zarokê xwe têr bikim, nanê xwe, zikê xwe têr bikim, pey vêya dikeve. Ev kes zêde nikare tiştekî bifikire. Kê wê gavê dest dirêj kiribe, alîkariyek dabe, piçûk mezin wêya dimîne. Vê gavê rewşa civata me Kurd piranî ev e. Zarokê me di destê sazî û dezgehên têkilî dewletê danin. Ya tilî okulû tenê nînin, burseyên ku dewletê din tenê nînin, ev tarîqetê wê derê, cemaatê wê derê, saziyên sivîl, saziyên dewletê, daireyên dewletê. Yani hewce nîne Kurdek biçe daireyeke dewletê de bixebite. Bi maaşekî xwe temah bike, jiyana xwe debara xwe tenê bi maaşekî girê bide. Dikare gelek tiştan bike. Lê mixabin ew derfet tunene.
Encama vedajim millet mi berrexistin buyye. Berrexistin buyye. Yani bejin jibo mafê xwe yê insani, mafê xwe aborî, mafê xwe civakî, meseleyên siyasî, meseleyên ziman, meseleyên çandinî vê hêrêva mixabin têrê nake. Berê em çima ketin vê rewşê? Civata me berê civateke piraniya wê gundewarî bû di gundan da dijiya. Her malek 5 pez, 100 pez, 200 pez, 1000 pezê wan hebû. 5 pezek têra malekê dikir. Hêriya wê difrotin, şîrê wê difrotin, mastê wê difrotin, goştê wê difrotin. An jî eger hewcedariya wan hebiya çend hew pez dibirin difrotin û hemû hewcedariya malê jî peyda dikirin dihanîn. Gelek tişt ji xwe bi keda xwe bê pere bikar dihanîn. Di nav jiyana metayî da nîm bûn. Ji ber wê asî bûn. Xwebawer bûn. Lê ev însanan gavak hatin bajar û mecbûr man karekî wan ji tune, meslekekî wan pîşeyekî wan ji tune ye. Mecbûr man kîjan karê hêsan bibînin, karê desta bikin. İnşaat, tekstil, gastronomi, yani jî em bêjin xizmetguzarî, xarin çêkirina xarin döner, restoran, turizm, van karan, ev karan tu hêsanî dikarî biçî, demeke kurta hîn bibî û têda bixebitî û xizmet bikî bi destan. Karê giran. Zanînekî pisporiyekî naxwaze. Erê di wan dera da jî em kom bûn, baş bûn, gelek ji pere qezenc kirin. Piştî wextekî hîn bûn, wê derê em bêjin hin tişt jî destxistin, sermaya destxistin. Lê mixabin, ev kultura ku wî perê bikar bîne, pêş bixe ewa ya çê nebû. Ev jî problemeke dinê ye. Em niha civateke çawanin, civateke derbasbûyîne. Ji gundewariyê derbasî bajariyê dibin. Ji gundewariyê derbasî jiyaneke bajar ya niştecîh dibin. Em 10,000 salan dîroka xwe terk dikin, tên dest jiyaneke nû wek zarokê virnî gavan davêjin. Ji ber ku çanda Kurdî, dîroka Kurdî di jiyana gundewarî da giviriye, xurtbiye, pêşketiye. Xwe derê parastine. Mîr jî, beg jî, şêx jî, di dîrokê de her çi bin, hêzên siyasî jî pişta xwedan wan çiyan. Zengîn bûn jî, gêrhat bûn jî, xurt bûn jî. Lê niha gavek em derbasî bajaran dibin, problema mezin jî ew e, em li ser kultura xwe derbasî bajar nabin. Mesela Başûrê Kurdistanê, dîsa em bêjin wexta însana gundan koç kirin, hatin bajaran, bicîh bûn, bi zimanê xwe bi çanda xwe lê bicîh bûn. Lê mixabin wê derê jî yekser baş nîne, berî wê ya ev çanda wê derê jî, kultura wê derê jî ereba da rûniştandir. Gorî we mesela siyasetmedarê wana hê modela wê derê Dubayê, welatê Kendavê ê Körfezê ne, Qatarê, Emiratê, Kuveytê, gorî wê ya tev digerin. Ji ber ku ewana petrol, bajarên piçûk, welatê piçûk wê ya model digirin. Ê bajarvaniya wê derê jî gorî wê ya hatiye rûniştandir. Bakurê Kurdistanê gavak em lê dinêrin, tu çandeke Kurdan nîm bû. Ji ber ku dîrokek wê meseleyeke dinê ye, Kurd berî bajarî bûn, yani em bêjin niştecî bûn jî, ji ber sebeb meseleyên siyasî mecbûr man koç kirin, yan jiyara wê derê berê jî nikarbûn rehet derbas bikin. Ama niha piştî salên nodî bi taybetî, piştî derbeya leşkerî û salê nodî şerê giran, dewletê bi zanayî gund vala kirin, projeyeka pêdîsa bi zanayî gund vala kirin, êriş kirin û niha civata Kurd piraniya wê di bajaran de ye. Ama li ser çanda, li ser binensaziya, li ser qanûna Tirkiye ev civata me rûniştiye. Zimanê xwe ê gund terk kiriye, bajar zimanekê din bikartîne. Dimistan, dibistaneke din. Qanûn, qanûneke din. Pîşe, huner, pîşe û hunereke din. Hostatiyeke din. Çi dane ber me, çi dertet pêşiya me be, ewa ye. Gorî wê tev digerin. Ev ê hemû em çi risandine, biçû xistine, şûn ve xistine.
بله اوه مسئله کدن اما ویا را چوا تبگوشن اوانه همون گریاری دولتینه ام دکارن دولتی سوجدار بکن و حسانی ناو را درکبن آجتج بکن کینا خو نفرت خو برجنون و ناو مسئله درکبن نه افتری ناکن ما جیانا باجاردا devj خوش بردا مسئله گرینگ جی پرورده یه بری جیانا ما کلاسیک دا دما جیانا ما کلاسیک دا پرورده یا زاروکان به تایبتی دست مزنان دست دیو باوان و دست مالمزن و جیوات داده مشاندن شیرت دکرن فکر خو پارو دکرن هستاتی هند دکرن کاروبار هند دکرن شغل هند دکرن عرف عادت رابون نشاندن هند دکرن ادب تربیه هند دکرن دناب جماعت دا همبر مزنان همبر بچوکان که چوا چه حروسته نشان بده بیا وای چنده که به هم پای بو دناب خدا دناب جیانا کلاسیک دا کماسی و باشی و نباشی ویا اما جیانا که به هزاران سالان رنشتیه بو لباجار مدکار بو ویره واش خوب پاریزن دناب مالباتا خدا خوب پاریزن به زمان خوب پاریزن به چند خوب پاریزن به یکتیا مالبات خوب پاریزن دوستانی و حوالتیا خوب پاریزن عشیر و جماعت و داری تاخا خو دا آپارتمانه که دارن بیشن چند مالباتن دانستندنی خو باوه کدن به جره کدن به مشاندانا دا قهوه اندا کافه اندا باران دا گوک دیم با هفدو رستوران اندا با دیم با هفدو دچنجیه دونرجیه کی دچنجیه که ام بیشن گر رو گشتی و داری عرف عادت ما طرز ما دکارو با رنگی که آیدی ما با افرانده لی ما مدل جواتا ترک جواتا عرب جواتا فارس شو خورا کرد و او مدل جی ام جهب جدور خستن نه جواتا کرد یا باکور و یا روجلات یا باشور و یا روجاوا نوک هفتونن که وقت چون وان دارن وان جداتیان دبینن روز بی او آستنگین دولت رابن افجبات من روی هفبن و درش گلک من تنگاسیا ببینن چه قاسی هفدو بیانی بونه چه قاسی نوانی بونه چه قاسی جه هفدور کتنه ها اف جه رنگی بکی هر یک رنگی کی بیره کی زاینه کی بینه و باوه کی باش مرب و بهونه دکارت اشته خوشیش جه درخینه مسئله که دور دریجه لی ایرو تنی خنجی صحبت سیاسی تنی خنجی صحبت حسانی روزانه مسئله خو اصلی دور دکبن جنو میر به هفرا صحبت نکن دیو باو و زاروک او سیک گوشه تکیلی وان هفرا ریگو پیک نینه ایدی تلفون مدیا جباکی و گلک تشتیدن کتن نابره سپور مگازین سیاست نقاشین در و دوران اوانا کتن ناو بره یعنی مسئله این دباره تنی دباره جی نکو ام بیشن حال خوب بپرسن در و دور دیسا دپرسن ویا سوجدار دکن خود مسئله رزگار دکن ویا واج نابه بری هر چیزی دی بیم هنه کی خوبا بینی رامن سر خود جاردن یا هم چی دکن ام دمارباتا خدا دست بکن جواتا خو خورد بکن و بچن جیه کدن مثلا گلو او ممکنه یک زاروکه که خو بوه جیه که با هستایه که او سانای bölgesi حرم پیش سازی و داری با یکی ببیجه زاروکامون بلا به جنته ویکاری هم بوه مارانگوزی هم بوه حسن چکرنی هم بوه موتور هم بوه تعمیرات عربیان هم بوه malzeme elektronik çekirne avan tamirat avana him bebe. Bu viyajı ali kariye bedin hevdu. Hayani him bebe tişteki beke qorşeki pereyek ne de berdala kadavida. Ama pişteki him viyajı hedi gori şartma cekhu bede. Bi vi avay hev kariye ki deste kariye ki bedin. Perverde az qala viyat ki ne ya devleti ya diplomaya. Ali bin Rusya'dan üniversite kirin ve kirin u 100,000 خوانده خودان دیپلمای یونیورسیتی تشتکران نابن. یا اصلی پیشه هم بونا پیشه که مسلکه که گاوا کسی پیشه و هبه دکارت تشتکی با آفرینه چه بکه و ریک و بکه اما ارکی ویتنه به او فونکسیونی ویتنه به او کریاره ویتنه به نکاره
حوجه ده به حوجه باو ده اف جوانی خود پوچ ده چه دولت ناکه ناخازش خود درد دولتش نینه لی ام خود کارم بکن ام خود کارم بکن هر کس چی دکارن حال خود روش خود فکر خود ببینه هر کس حال خود باشتر زانه روش خود باشتر زانه دکاره دوبر دار ریو چاره یکی ببینه دوبر دار لی بگره و جوانن ما پرانی yani mesele elektronik bir kartinin beli bla kar binen ama tani vak deris kar vak embejin xaridar vak embejin tani doxwa hind be kartine tani bozap qaxwa ya hanek jin hind be aynı kompüteranda aynı telefonunda program jenen işte türlü himbü jenen o duvarda tudukari edi iro xo meslege ki pişe ki xo ba aferni evji heye zbeh yani evvari دفعت اشتی برادای دکارت اشتی زیاده تر را سر خوبیشینی خوبی جین جیک. ایدی ایرو حوجن زمانه که هم بچه قرصا. ایدی ایرو ام بیشین تعمیرات تشتکی پرچه کرنا تشتکی وکرنا تشتکی خود کاری بکی. گله تشت ممکنه. بله از نخواهم زیاده دریج بکم لی برینه کمه از نخواهم ایرو و برینه دست بکم و برنامه که دست به کشیم کشانده بوم براستی علاقه که پر مزن چه بو از پر کیف خوش بوم هیوی دکم پی در پی دیسه اوای بمشه و پیشنیار داخوازی که هبن اما به هفره تجربه بکن حالا کام کدات چن ویگاوی وقت داری کرد تماشا کرد زحمتی افج زحمته که اسپاسیا وادکم مرا وابه